Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercuma Riyadussalihîn 185. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa ziyaretkirina serdana nexweşa dikir. Em guhabiyê serê behsek biçûk li derheqê vê mijarê de. Çi çi ye navê behsa me? Dibêje Babu ma yud'a bihi lil marid. Wextê mû çûye serdana nexweşa, mû çûye serê nexweşa, mûnê çi ji we re bîje? Mûnê çi duayê ji we re bike, ji nexweşa re bike? Derheqê vê de gura sunneta Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam. Hedîsa 901ê Hedîsa 901ê dibêje En Aîşete radiyallahu enha ji dayika me Aîşe jina Pêxemberê Xwedê dayika mumina hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be ku enne nebiyye sallallahu aleyh weselem ku Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam kâne îze ştekel însanu şey'en eşşey'e minhu Ew kanet bihi qurhetun ew curhe ew curhun qale nebiyyu bi bi usbu'ihi hakeza wada'a Sufyan ibnu Uyeynete rawi sebbabetehu bil ardi thumma rafa'aha ve qale bismillahi turbatu ardina bi riqati ba'dina yushfa biha seqimuna bi izni rabbina. Çi gotiye diyayika me Ayîşe? Dibêje Pêxemberê Xwedê wextê mirovek nexweş biketo. Îza şteka însan û şey'en mînhû yanî nexweşîk yanî şikayetêk ya wî hebûya nexweş nexweşîk ya wî hebûya ew kanet bihê qurhetûn yan jî em bijî birînîk ya wî hebûya ew curhûn yanî kulikîk ya wî hebûya yan birînîk ya wî hebûya ya însanekê. Qale nebiyû pêxemberê Xwedê bi usbu'ihî hakeza hûrî tilya xwe tilya xwe ya tilya xwe ya şehdê dataniya ser Axê, gotina ser ser erdê, Ve wada'a Sufyan ibn Uyeynete rawî sebbabetehu bil erdî, vêca ew rawî ew ê ku ev hedîse vê hedîse rîwayet dike ji dayika me Ayîşe, eyn wey dayika me Ayîşe çêkir, dayika me Ayîşe jî ku pêxemberê Xwedê çawa çêdikir welî çêkir, tilya xwe danî ser erdê, thumma rafa'aha piştîngê bilind kir, ve qale hûrî got, Bismillahî turbetu ardina, Pêxemberê Xwedê hûrî dua dikir, navê Xwedê û axa memleketê me, axa cihê me, warê me, bi rîqetî ba'dîna, bi tifa, tif, rîq tif e, bi tifa yêkiş me, yuşfa bîha seqîmuna, Xwedê bi vê şîfayê bide nexweşê me, bi îznî Rabbîna, bi izna Rabbê me. Yanî destê xwe bi axê ve tanî şil dikir, bi tifa xwe wê birînê ve tanî an mesela bi wê kulkê ve danî ser wê kulkê îşaret dikir û hûrê dua dikir. Yanî ev ax axa erdê me ye, ev ava devê yek ji me ye û Xwedê bike wesîla şifayê, şifa nexweşîkê me bi ji izna Rebbê me. Muttefeqûn eleyh, ev hedîse Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 902wê, Ve enha, dîsa ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin, enne Nebiyye sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam, kâne ye'ûdu ba'da ehlihî, ço serdana yek ehlê mala xwe, yanî yek ko jin û jinik ya wî ko yanî eqrebayek ya wî nexweş ketbî, ço bî serdana wî, yemsehu biyedihîl yumna, bi destê xwe ya rastê Destê xwe ser do tanî, ser wî nexweşê do tanî, we yeqûlû hûrî digota, Allahumma Rabben nas, Ya Rabbî, ya Xwedayê me, ey Rabbê insana hemya, ezhîbîl be's, vê siqintiyê, vê nexweşiyê jê bibe, weşfî, şifayê bidê, ente şafî, şifa, şifabexş tu wî, yê şifayê dide tu wî, la şîfae îlla şîfauke, ji xeynî şifa a te şifa tinîne. Ji xeynî te nî ti kes nikare şîfayê bide, şîfaen, şîfayek welî bide vî, la yuxadîru seqemen, ji heqê hemî nexweş, nexweşiya bê der, ti nexweşî ji ber xilas nebe, şîfayek welî umûmî bide ya Rabbî. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa muttefequn aleyha Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine. Hedîsa 903. Ve an Enes, Ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, radiyallahu anh, ennehu qale li Thabitin rahimahullah. Enes ji Sabit re holî gotiye, rehma Xwedê li Sabit be, Ela erqîke bi ruqyetê Rasûlillah, Ez dua Pêxemberê Xwedê ji nexweşa re kirî, bi wê duayê ji te re dua nekime? Ez wê dua Pêxemberê Xwedê ji nexweşa re dikira, ez bi wê duayê ji te re dua nekime? Yanî Morî bi duayê tedawî te nek, te tedawî nekime? Qale bela, got belê wê duayê ji min re bike. Qale, Mirza Enes Hulî got, Allahumma rabben nas, muzhibel be's, îşfî ente şafî. Rabbê Xwedayê me, Rabbê mirova însana hemiya, muzhibel be's, ew ê ku ey ew zatê ku ew Xwedayê ku nexweşiya ji halê radike, îşfî şifayê bide, ente şafî şifabexş tu wî, yê şifayê dide tu wî, la şafiye îlla ente, ji bilî te ji xeynî te şifabexş, şifa, şifaker. Ti kes ti nîne, şîfaen la yuxadiru seqemen, bila şifayî welî be, tibbî yanî tibbî nexweşî ji ber xilas nebin, tibbî ji tibbî nexweşî nexweşiyê nefelite, tibbî nexweşî ji ber nefelite. Rewahul Buxarî, ev hedîsa ha Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 904 ê. Wa an Sa'd ibn Ebî Weqqas qal, Ji Sa'dê kurê Ebî Weqqas hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, gotiye, Adenî Rasûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê hat serdana me, ez nexweş bîm, hûlî got, feqal, Allahumma şfî Sa'den, Ya Rabbî tu şifayê bidî Sa'd. Allahumma şfî Sa'den, Ya Rabbî tu şifayê bidî Sa'd. Allahumma şfî Sa'den, Ya Rabbî tu şifayê bidî Sa'd. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 905 ê. Ve an Ebî Ebdillah Uthman ibn Ebîl As radiyallahu anhu, Ji Ebû Ebdillah Usmanê kurê Ebîl As hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, ennehu şeka îlâ Rasûlillahî wece'an yeciduhu fî cesedihî, Ça huzûra Pêxemberê Xwedê derdikê xwe jê re got, derdê wî çi bî? Nexweşîkî bî li bedena wî de, yanî pê têşiha nexweşîkî bî li bedena wî de, Ev halê xwe ji Pêxemberê Xwedê re got, got, Filan, yanî bedena min de filan nexweşî heye. Feqale lehu Rasûlullah, Pêxemberê Xwedê jê re hûlî got, Da yedeke alellezî te'lemû min cesedîke. Destê xwe dine ser ku kû do bedena te tîşî, destê xwe dine ser wê dê, we qul, ve hûlî dua bike, Bismillah, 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 sê neqla dua bike, we qul seb'e merratin, ve heft neqla jî hûlî bêje. Eûzû bi'izzetillah we qudretihi min şerri ma ecidu we uhâziru. Ez hevza xwe dikim quweta Xwedê. Hevza xwe dikim izzet û quwet, izzet û qudreta Xwedê ji vê nexweşiya ku ez his dikim û e xwe ji wê nexweşiyê diparêzim. Izzet û qudreta Xwedê, bi izzet û qudreta Xwedê. Hûrî dua bike. Çawa bî dua dîsa em bixwînî. Heft sê neqla bije Bismillah, Bismillah, Bismillah. Heft neqla bije Eûzû bi'izzetillahî we qudretihî min şerrî ma ecîdû we uhâzirû. Me mana wê got. Rewahû Muslîm. Ev hedîsa Îmamê Muslîm neqil kiriye, Xwedê jî razî be. Hedîsa 906 ê. Ve an Îbni Abbas radiyallahu anhuma anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Ji Îbnu Abbas hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember hûlê got, Men ade merîdan lem yahdurhu eceluhu, Kesê biçe serdana nexweşekê, vêca nexweşê ku wenî be, hî ecelê wî nehtî, yanî hî ecelê wî nehtibe. Feqale indehu seb'a merratin, heft neqlo li nik wî nexweşê vê duayê bike, Es'elullahel azîm rebbel arşil azîm en yeşfîke. Îlla afahullahu min zalîkel merad. Vê duayê bike mutleqo Xwedê yê wê nexweşiyê şîfayê bide wî. Yê wî ji wê nexweşiyê xilas bike. Heft neqlo hûlî bije, Es'elullahel azîm rebbel arşil azîm en yeşfîke. Eş eş Xwedayê mezin û ji Rebbê Erşê mezin dixwazim ku en yeşfîke şifayê bide te. Eş Rebbê me wî Rebbê mezin û xweyê Rebbê wî Erşê mezin dixwazim ku şifayê bide te. Vê duayê bikim mutleqa heke ecelê wî nehdibe Xwedê wî wî ji wê duayê ji wê nexweşiyê xilas bike. Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî we qale hedîsun hesenun. Ebû Dawûd û Tirmizî ev hedîse neqil kirine. Tirmizî gote hedîsêk hesen e, yanî qenc e. Ve qale el-Hakim, Hakim jî li Mustedreka xwe de gote hedîsun sehîhun ala şertil Buxarî, ev hedîse he sehîh e gora şertên Buxarî, muwafiqê, munasibê şertên Buxarî ne. Hedîsa 970. Ve enhu, dîsa ji Îbnu Ebbas hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi selatu ve selam, dexele ala a'rabiyyin ya'uduhu, ço nik bedewîkê, yanî erebik koçel, yanî erebik bedewî, ço nik serdana wî, nexweş bî, ço sera wî, serdana wî, ve kane îza dexele ala men ya'uduhu qale la be'se tahurun înşeallah. Wextê Pêxemberê Xwedê diço serdana nexweşekê, hûnî digoto, La be'se, zerar nake, zerar nake înşallah, tahurun înşallah, înşallah yê te paqij bike ji madî manewî, ji qirîj û nexweşiya û neqenciya yê te paqij bike înşallah, zerar nake înşallah, yê derbas be înşallah, yê ser te sehl be înşallah û tahur yê te paqij bike û biçe, yanî hem Yê bi mane'ê nexweşiyên meztir û hem jî gunhê tê pî biwerîne. Hûrî dua kir, tesellî kir nexweş nexweş. Rewahul Buxarî, Ev hedîsa he jî Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 980. Ve an Ebî Seîdin el Xudrîyî radiyallahu anhu, Ji Ebû Seîdê Xudrî, Xwedê jê razî be hate neqilkirin ku enne Cibrîle eten Nebîye feqal, Cibraîl aleyhîsselam hat nik Pêxemberê Xwedê Hûrî jê re got, Ya Muhammed, îştekeyte, ya Muhammed tu nexweş î? Qale neam, got belê ya Cibrîl, ez nexweş im Pêxember Xwedê, qale bismîllahî erqîke min kullî şey'in yu'zîke min şerrî kullî nefsin ew eynin hasîdin Allahu yeşfîk, bismîllahî erqîk. Got çi? Got bismîllahî erqîk, ez bi navê Xwedê te tedawî dikim, ez bi navê Xwedê Dua dua şîfayê ji te re dikim, min kullî şey'in yu'zîke, ji çi qo tişta ku eziyetê dide te dide te, tu pî têşihî, ji hemberî hemiya bi navê Xwedê ez te tedawî dikim, dua ji te re dikim, min şerrî kullî nefsin ew eynin hasîdin, ji çi şerrê çi qo nefs, çi qo mirov, çi qo Tişt hebin şerê hemya ez te yanî ez dua ji te re dikim himberî hemya û himberî çevê hesedbera jî Allahu yeşfîke Xwedê şîfayê bide te Bismillahî erqîke bi navê Xwedê ez ji te re dua dikim Rewahu Muslim ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Em guhayê hedîsa 909ê. Ve an Ebî Seîdin el-Xudrîyî ve Ebî Hureyrete radiyallahu anhuma, ji Ebû Seîdê Xudrî û Ebû Hureyre, ji herdko hatiye neqilkirin, Xwedê ji herdko razî be, ennehuma şehîda ala Rasûlillah ennehu qal, yanî şehdebînê didin ku Pêxemberê Xwedê hûlî got, Men qale la îlahe îllallah wellahu ekber seddeqehu rabbuhu, kesê bîje la îlahe îllallah wellahu ekber Rabbê wî wî tasdîq dike, feqale dibêje, La îlahe îlla ene we ene ekbar, belê, ji xeynî min ti îlah di tinîne û ez herî bilind im, ez herî mezin im. We îz qale, we îza qale la îlahe îllallah wehdehu la şerîke leh, wextê ku Ebdî gotiye, yanî mirovî gotiye, ji bilî Xwedê ti bi îlah tinîne, ew bi tine ye, la şerîke leh, şirîkê wî tinîne, hûrî bêje, qale yeqûlu. Pêxemberê Xwedê got, Rebbil Alemîn hûrî dibêje, tasdîqa wî dike, La îlahe îlla ene wehdî la şerîke lî. Ji bilî min ti îlah tinîne û ez bi tine me di ûlûhiyetê de û ji xeyrî min yanî şirîkê min tinîne. We îzâ qale la îlahe îllallah lehul mulku ve lehul hamd. Ji bilî Xwedê ti îlah de tinîne, Mulk û hakimiyet û saltanet yo wî ye û hemd jî ji wî re ye. Wextê hûrî gote ebdî, qale la îlahe îlla ene liyel mulku we liyel hemdu. Rebbil Alemîn jî tesdîqa wî dike dibêje, ji bilî min şey ji bilî min ti îlah ditinîne, mulk û hakimiyet û saltanet hemî ya min e. We liyel hemdu hemd jî ya min e. Û hemd jî xasê xasê bi min va ye. Ve îz qale ve îza qale la îlahe îllallah ve la hewle ve la quwwete îlla billah. Wexta ebdî gotiye, Ji bilî Xwedê ti bi îlah tinîne. Hewl û quwwet yanî xwevedana ji nexweşiyê û ji nexweşiyê û birêhdana, quwwetdana tişta xweş bi dest bi destê wî va ye, li destê wî da ye, bi quwweta wî ye. Wextê Ebdî Hûlî gotiye, Qale la îlahe îlla ene we la hewle we la quwwete îlla bî, Ji bilî min ti bi îlah tinîne, Hewl û quwet li destê min daye. Ve kane yeqûl, ve Pêxemberê Xwedê hûnî digota, Men qaleha fî meredihî, kî li nexweşiya xwe de vê duayê bike, thumme mate piştîngê bimire, lem tet'emhu nar, agirê cehnemê wî naxwe, agirê cehnemê wicûda wî naxwe, yanî ew naçin, naçe cehnemê. Belê, xwişk û birayên ezîz, bila li vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.